Însanê rojîgir gelek ya fere bi xwe dua biketin. Ne şert e êk dua te bîte sebebê bereketa bereketê bo te li dinyayê û qiyametê. Êk dua te qebîl bîtin ku faydê di dinyaya te û qiyameta te tê de bîtin, dê keviye xêreka mezin. Sê daweyê te sê duayê te Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin nahêne redkirin. Thalathatun la turaddu da'wetehum. Duayê wana nehêne redkirin sê kes yê tey. Es-saimu hatta yuftira. Însanê rojîgir heta ku fitara xwe diketin. Xaseten vê wextê berev mexreb ve çîtin û însan hîlak dibîtin û tênî û birsî dibîtin. Însan pitir nefsa wî ji dikêtin beramber Rabbil Alemînî, pitir zelîl bîtin ber ber destê Rabbil Alemînî, însan wî wextê dua biketin, dê Rabbil Alemîn dua wî qebîl ketin. Her wesa wel îmamul adil, mezinê bisilmana yê adil bîtin, yê edaletê biketin, dua wî Rabbil Alemîn navegêrîtin û dê jê qebîl ketin. Ve da'wetul mezlûmî yerfe'uha Allahu fewqel gemamî ve yeftehu lehu leha ebwabus semaî. Însanê mezlûm yê vê zulm lê tête kirin, dua wî jî nahête redkirin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem dua wî dê bilind bîte ser evra de, dê berev esmana veçîtin, dê dergehê esmana bû dua kesê mezlûm hête vekirin û Rabbil Alemîn dê bêjîtin we izzetî Rabbil Alemîn sînd xotin li ensurenneke welew ba'de hîn ez dê te ser êxim ev însanê mezlûm heger piştî wextekê dî jî bîtin. Vêrê jî însan vê îstîfadeyê ji vê hedîsê diketin ku wextê tu dua dikey ne şert e ekser dua te qebîl bîtin nexêr welew ba'de hîn belkî Rabbil Alemîn musteqbel vê dua te qebîl ketin belkî Rabbil Alemîn vê dua te bû te bû qiyametê raketin û li wê rê ecrê te bide te. Belkî musîbeteka dî ku tu pê nehesî dê bi serê te hêtin, sebebî vê dua he Rabbil Alemîn dê vê musîbetê ji te ladetin. Ev hemî faydeyê duayê ne û xaseten însanê rojîgir bila hemî roja dua biketin. Çi roja bila ji destê wî neçin bêy dua, bila xwe bişkênîtin bo Rabbil Alemînî, Rabbil Alemîn dê duayê wî qebîl ketin. Helwesta gelê misilmana xêreka diya geleka mezin belkî gelek kes cêd gafil bin ew e însan fitarê bide te rojî gîrekî. Xaseten fitarê bide te însanê feqîr. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin men fettara saimen her kesekê fitarê bide te însanekê rojî gir kane lehu mislu ecrihi Geyre ennehu la yenqusu min ecri saimi şey'a. Însan wextê fitarê dete rojî gîrekî ka xêra rojiya vî kesê he çend ya mezin e ku me me di xutba çûyî de behs kir ku xêra wê hind ya mezin e nehatiye behskirin Rabbil Alemîn dev xwe ya helgirtî ecrê rojîgirî dê hindî xêra vî kesê rojîgir ku tu fitarê dê dê bû te jî hêtin. Û çi ji xêra vî kesê rojîgir evê tu fitarê dê ji xêra wî jî kêm nabîtin. Hindî xêra wî dê wigehîte te jî. Ev xêreke geleka mezin e însan ji destê xwe neketin teyva Remezanê de. Herwesa gelî misilman e adebekê dî ji adebê vî kesê heye rojîgir ew e ku ev e meqseda serekî ya rojiyê ye jî însan xwe ji xeletiya bide te paş. Însan teqwa Rebbil Alemînî biketin ku me di xutba çûyî de jî behs kir. Ji wan hedîsa jî yê di behsê vê çende hetken Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Ve îzâ kâne yewmu sewmi ehedikum felâ yerfeth ve lâ yesxab fe in sâbbehu ehedun ew qâtelehu felyekul innî imru'un sâim. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem, Eger roja roja yekê ji hewe bû yanî hîn biyê bi rojî bin di rojekê de, Bila di vê roja he de ev kesê he axiftinê seqet nebêjîtin. Axiftinê direw, axiftinê bêbextî, axiftinê seqet yê ne ne cihê xwe de bila ev kesê he neketin. Wela yesxab bila ev kesê he hawara neketin, hewara nehêlîtin, dest dengê xwe bilind neketin ku ji ber yê bi rojê ew xwe eciz ketin û edna xeletiyek beramber bihête kirin ew dengê xwe bilind ket û bikete şer. Nexêr. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem eger êkî êkî xeber got nehewe êkî hat da şerê hewe biketin hîn xwe wê meselê hel neden xwe têkelî wî kesî nekin caba wî neden bêjnê ez yê rojî me ez xwe nayîn me vî astê ku tu hatiye tê de ku xebera dibêjî yan şerê bikey ez xwe nayîn me vî astê he. Ev adabeke Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem me fêr diketin. Û her wesa hemî gunehê dî jî gelî bisilmana. İnsan xwe ammeten ji guneha bidete paş. Ammeten insan eger xwe vê heyvê de ji guneha da paş, dê lê re haytin, dê şêtin ku piştî Remezanê jî her yê dîr bîtin ji guneha. Adabeke dî ji adabê vê rojiya he ew e însan gelek Qur'anê bixwînîtin. Gelek Qur'anê di vê roja he de bixwînîtin. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Qur'an. Heyva Remezanê ew heyve ya Qur'an Qur'ana pîroz tê de hatiye xwarê. İnsan gelek îhtîmamê bidete vê Qur'ana he huden lînnas hîdayet e bo xelkî. İnsan berdewam wîrdekij Qur'anê hebîtin. Hizbekij beşekij Qur'anê bixwînîtin hemî roja. 40 roj lê jê neçin. Evê nezanît Qur'anê jî bixwînîtin bila di vê heyvê de xwe fêr ketin. Bila bes cuzê emeyê xwe fêr ketin. Di vê heyva heda ya bi sanahiye dê bi ser helbîtin û dê hemiyê şê dixwînîtin. Bes kesek bîtin ku ezîmet hebîtin dîsa yê zîrek bîtin xwe fêrkirina ilmê şer'î de. Ev kesê he hez ketin ku bigehîte van xêrê te ku di Remezanê de însan guneh dikê min xirabî dergehê xêrê xirabiyê digirtîne dergehê xêrê divekirîne însan van delîvê te ji destê xwe neketin firseta Remezan însan destê xwe nebetin.